Stranek di van demên dawê de li Kurdistanê belav bûye, gelekî belav bûye, gelekî deng daye. Ez çûm gund mala kalo. Ev navê wê stranê ye, zarokek dibêje, dengê wê gelekî xweş e. Êdî xelk kirine vîdeo klîp, êdî deng li ser tomar kirine. Hejmarek zarok ji gundekî, li gundekî Rojavayê Kurdistanê klîbek çêkirine, stranê dibêjin. Ev dîmenên wê klîbê ne, eger em lê gudarî bikin, eger dengê wê keçikê were. Rona Egît ev hunermenda ku vê stranê dibêje ji Qamişlo nîvana min e. Rona her wiha xwediya pirtûkxaneya Ronayê jî. Rona tu bi xêr hatî. Rona. Spas. Ev dengê te bû li ser vê klîbê? Belê mamoste dengê min bû lê berî şeş sala bû. Berî şeş salan? Erê. Aha. Yanî ema tu tê de xuya nakî di vîdeoklîpê de. Berê şeş sala me tomar kir lê niha nehweşandin ji ber ku dengê min û wek dibêjin yanî şeklê min bi hev re netetbiqe yanî min nikarîbû ku ez di klîpê de beşdar bibim. Ji ber wê jî keçeke piçûk xistin klîpê de ji bo ku deng û rengê cilê keçê jî li gorî hev be. Aha. Deng ê te ye Ema ew keçika ku tê de derdikeve ne tu yî. Ji xwe tu tê de dixuyayî, tu têyî naskirin. Baş e yanî kesekî nizanibû ku ev strana te ye bi rastî. Her kesî texmîn dikir ku ew keça ku dibêje ya wê ye. Belê. Mamoste ez dixwazim tiştekî jî bînim ziman. Piştî ku ev tiştê hanê derket Hevala min Delîla Agirî got ev straniya min e. Ez dixwazim tiştekî gazinek min jê re heye ku dema ku got ez vê stranê bêjim karîbû ji min re tag çêkiribaya. Gotiba ev stran hanê ya hevala min Rona ye. Lê piştî ku ev tiştê hanê jî derket Hunergeha Welat navê min daxist di klîpê de û diyar kir ku ev klîpa hanê ya min e. Na ev klîp a te ye. Ji ber ku Rona yanî zanî ev klîba pir meşhûr bû. Li hemû Kurdistanê xelk vê stranê dibêje, di dawetan de dibêje, di Newrozan de hemû derê tê gotin ev ev stran. Tu mezin bûyî wê demê tu biçûk bûyî. Belê Çend salî bûyî wê demê? Ez neh salî bûm. Neh salî bûyî binê berî şeş salan maşallah tu niha 15 salî yî ne? Belê mamoste. Min nivîsa bavê te Egît dît yanî min dît bi rastî Qadir. Bavê te Qadir dît ku gazinan dike. Baş e ku navê te navê te tom hunergeha welat navê te nivîsandiye. Edî hemû kesên ku heqê te xwarine mafê te xwarine jî pêwîst e lêborînê ji te bixwazin yanî. Belê mamoste. Dengê te xuya ye mesela niha tu diaxivî Dengê te weke dengê wê klîbê ye. Belê. Baş e tu niha çi çi dikî rona pirtûkxaneya te çawa diçe bi kurtî? Pirtûkxaneya min demekê me westand yanî demekê me tomar nedikir. Me wek dibêjin yanî ji ber xwendina min ez diçûm korsê xwe min xwendina xwe dikir ez refê niha bûm. Piştî ku min refê niha xilas kir, min xwendina xwe xilas kir, ez niha kar dikim li ser pirtûkxaneyê. Ez hewl didim ku pirtûkin nih bînim, pirtûkin bi zimanên din ku ez karîbim dîsa pirtûkxaneya xwe bi awayekî xweş vekim. Ez karîbim çalakîna ji zarokan çêkim ji bo ku bêhtir jî bala zarokan bikişînim û bêhtir jî nêzî ziman bibin. Gelekî spas Rona me jî tu anî ser televîzyonê ji bo tu nerîna xwe bêjî xwedî li wê strana xwe derkevî. Rona Egîd hunermenda Kurd û keça zîrek ya serkeftî ji Qamişlo. Mala we ava temaşevanên hêja bi xatirê we demeke xweş.